Dva rojad karek dibêj bo pêkanîna civatek teşawirî hemû hêzê Kurdistanî ji her çar perçe Kurdistanî lê amade bibin divê aloziya kurdî di nerîna me de ev gavek îcabiyê, gavek netewiyê. Em hêvîdarin hemû hêzê Kurdistanî bersiva wa erênî bê ji ber merhele gelekî dîrokî, gelekî hesasê bi taybet li başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan wego hûn dizanin. Giringiya wê û giraniya wê di hazirbûna hêzê serokê de ye. Di nerîna me de heger hêzê serokê hinek ji wa nehazir bin û amade nebin wê seqet bi, em hêvî dikin go neseqet bi, hemû hêz bersivek bi erênî bidin û em karê bin wek milletê medenî mutahadir li ser masê em karê bin nakokiyê ku hebin di nav tevgera me yê siyasî de em wan nakokiya çareser bikin diriya diyalogê û hîwarê û danûstandinê de. Li Rojava hemû partî û hemû otorê siyasî tên dîtin. Ez bawerim jinha heta sibe wê en kesê jî wek îtar bê dîtin, hin partî jî û hin otorê de hatine dîtin, wek hevbendî, wek partiya pêşverû ev hatine dîtin. Em hêvîdarin go bersiva biraderê me en kesê jî bi erînî bê.